Derbasî rewşa li Sûriyê û Rojavayê Kurdistanê dibîn vê carê jî bi tometa alîkarî kirin û endamtiya HSD'ê gropên çekdarên ser bi Tirkiyê ve heşt kes li Serêkaniyê desteser kirin. Rwangeha Sûrî ji bo mafên mirovan belav kiriye, Firqeya Hemzat ya ser bi Tirkiyê ve li bajarê Serêkaniyê heşt kes ji gundê Mirêkîs li gundewarê Serêkaniyê desteser kirin. Li gorî Rwangehê jî ew kes weke diyar bi tometa alîkarî kirin û endamtiya Hêzên Sûriya Demokrat HSD'ê hatine desteser kirin. Yazdehê vê mehê jî gropên çekdarên ser Tirkiyê ve yek ji dukanên bazirganî li bajarê Serêkaniyê piştî dizîna kelûpelên nav wê dukanê de ew dukan kirinin dukana firotina çekî. Li Efrînê jî gropên çekdarên opozisyona Sûriyê 12 welatiyên Kurd revandîne ku kesekê temen 67 salî jî di nav wan de ye. Herwisa ji bo serbest berdana ciwanekî jî wan daxwaza 50,000 dolaran ji malbata wî gencî kirine. Revandin û girtin û binpêkirinên der heqê welatiyên Kurd li devera Efrîn ya Rojavayê Kurdistanê ji aliyê çekdarên opozisyona Sûriyê yên bi ser Tirkiyê ve berdewam in. Herî dawî jî wan grûpan 12 welatî revandin û ji bo berdana revandiyekî jî daxwaza 50,000 dolar ji malbata wî dikin. Rêxistina Mafê Mirovan li Efrînê di raportekê de belav kir, grûpeke çekdar ji di duê vê mehê ve xortê bi navê Azad Cemîl Nebo ji Efrînê revandine û bi awayekî hovane îşkence dikin. Wî derî da zanîn jî ew grûpa çekdar peywendiyê bi malbata Azad re dike û dibêjin heger 50,000 dolarî nedin dê Azad di bin îşkenceyê de bikujin. Rêxistina Mafê Mirovan diyar kir jî grûpa bi navê Emşat roja sêzdeh vê mehê pênc zarok li bajarokê Şiyê revandin ku yek ji nava wan Kurd e û çarên din koçberên Ereb in. Wê grûpê piştî rojekê çar zarokên Ereb berdan û zarokê Kurd ku navî wî Îzzeddîn Yûsif e girtî hiştine û heta niha çarenivîsa wî nediyar e. Rêxistina navborî diyar kir, grûpa bi navê Polîsa Serbazî roja duwazdehê vê mehê welatiyê bi navê Beşar Henan Reşîd ji gundê Şêx Hetko yê Mabata revandine û roja yazdehê vê mehê jî du welatiyên bi navê Mihemed Hemo û Mihemed Xalid ji gundê Qortqolaq yê navçeya Şera revandin. Her wiha roja şeşê vê mehê jî welatiyê bi navê Hisên Enwer ji gundê Hesenê yê bi ser navçeya Raco ve revandin û dest danîn ser otombîla wî. Rêxistina Mafê Mirovan li Efrînê eşkere kir, çekdarên Cebhet Şamiye, Kalemêrê 67 salî yê bi navê Arif Elo û welatiyê bi navê Amir Mihemed Henan ji gundê Hosê yê Mabata revandin û heta niha çarenivîsa wan nediyar e. Ji dema dagirkirina Efrînê ji aliyê artêşa Tirkiye û grûpên çekdar ve di adara sala 2018 ve û li gor amarên çalakvanên Efrînê nêzîkî 7000 kes ji aliyê wan çekdaran ve hatine revandin. Vê duşembiyê Wezîrê Derve yê Elmanyayê dê serdana Tirkiyê bike. Li gorî daxuyaniya Wezareta Derve ya Tirkiyê, biryara roja duşembiyê Wezîrê Derve yê Elmanyayê Heiko Maas serdana Tirkiyê bike û daxuyaniyê de hatiye jî Maas dê serdana xwe.